Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tamaşavanın heja di barnamak Siyara Nebi yeknu emli peşberiwane inşallah îro di barnama xwedê di sohbeta xwedê em ê behsa hedîse û bûyerê sala hicretê yî çaremîn em ê bikin. Wekî tê zanîn bernama me yê hefta borî me tê di behsa qedexebûna vexurkê kiribû çunkî vexurk jî sala hicretê yî çaremîn de Xweda Azze ve Celle qedexe kiribû. Bu wê sedemê me jî behsa qedexebûna wê kiribû. Îro ew hedîse û bûyerê sala hicretê yî çaremîn ciyê got emanê em ê jê sohbeta xwe berdewam bikin. Temaşevanên hêja di sala hicretê yî çaremîn de berdilkekî Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem yek got pir jê hez dikir wefat kir. Belê sala hicretê yî çaremîn de diya Hazretî Alî, Hazretî Fatıma sala hicretê yî çaremîn de wefat kiriye. Fatıma diya Hazretî Alî dibêje çaxa Peyxember aleyhissalatu vesselam umrî wî hey salî bû. Kalî wî Abdülmuttalib mir, apî wî Ebu Talib wî bire cem xwe. Piştî got çû cem apê xwe Ebu Talib ji xwe zaro bû. Dibê Fatıma jere wesîfa dêtiyê kiriye, yani bûye dayîka wî. Heta Peyxember aleyhissalatu vesselam dibêj Fatıma re digot dayê, yani çaxa gazî wê dikir ne digot metê ne digot xaltî, digot dayê. Çunkî ew xwe di pêşerojê de hedîsê xwe de dibêje di nav însana de belkî yê got pir bi kêrî min hat, yek jê mamê min Ebu Talib bû, yê duyemîn jî dibê pîreka wî dibê Fatıma bû. Dibê min gelekî ji Fatıma hez dikir, min jê re digot dayê. Heta li gor tê rîwayet kirin dibêje duan salê zaroktiyê de Peyxember aleyhissalatu vesselam bêyî Fatıma net tebitî, yani dema got diçû malê çawa got zarokê biçûk çaxa diçin diya wan nel mal ve aciz dibin, dibê Peyxember aleyhissalatu vesselam jî duan salê zaroktiya xwe de çaxa diçû malê got yani pîreka apê xwe Fatıma nedîta net tebitî. Hazretî Fatıma dibê umrê wê yani sala hicretê yî çaremîn de umrê wê li pêş e, epey li pêş e, wefat dike. Çaxa wefat dike Peyxember aleyhissalatu vesselam bu wefata wê gelek mehzûn dibe. Çünkü Fatıma ciyekî wê qedir bilind di tarîxa İslamê de heye. Hem Resulê Xweda li ber destê wê mezûn bûye, gelek tabû sab Peyxember aleyhissalatu vesselam ra dîtiye, xizmeta wî kiriye. Ya herî muhîm jî dibê di tarîxê de belkî buwa xerîb were, tarîxê de yê ji pîreka duyemîn îman bi Peyxember aleyhissalatu vesselam aniye Fatıma ye. Ya yekemîn got îman pê aniye diya mümina Hazretî Hatice bû. Dibê hema li pê Hatice Fatıma îman etîne, yani iş peyxembertiya Peyxember aleyhissalatu vesselam yekîn dike. Çima? Çünkü Peyxember aleyhissalatu vesselam li ber destê wê mezin bû. Di dirêjiya jiyana wî de, di dirêjiya jiyana xwe de tu caran nedîtibû Peyxember aleyhissalatu vesselam derûa dike ya jî tiştê nerast yê bêrê yê bêrêz dike. Ji ber vê jî çaxa çawa got ez pêxemberim, ez qasidê xwe dame, ji terefî Xweda de ji min re xeber serberjerî erdê dibe. Fatıma jî qebûl kir û çû îman bi Peyxember aleyhissalatu vesselam anî Müslüman bû. Yani di nava jina de Müslümana duyemînê ya got piştî Hazretî Hatice ya duyemîne. Belkî ji ber van xusûsiyetê wê û ji ber van vê taba got Resulê Xweda re dîtiye çaxa wefat dike dibêje Peyxember aleyhissalatu vesselam xeftanek weke Kurkê îro got tên li xwe kirin, dibê xeftanek li ser pişta wî bû, nav qolinciyê bû. Dibê gazî Hazretî Alî kir ew xeftanê
nava milê xwe derxist da Elî goyî Elî here vî xeftanê min ji diya xwe re bike kefen yanî diya xwe di nava vî xeftanî de bipêçe Hazretî Elî radibe diçe Fatıma nava wî xeftanî diya xwe Fatıma dipêçe jera dike kefen û paşê wê dixe goristanê. Paşê Pêxember aleyhissalatu vesselam di derheqê Fatıma de dua kiriye gotiye ya Rabbî tu gora Fatıma jera bike bexçak ji bexçê cennetê ev duayê bixêrê jî ji Fatıma re kiriye em jî dibêjin înşaallah ji bo wan xizmetê wê Fatıma niha di nava cennetê de ye ji bo got hem ji Resulê Xweda re bû xizmetkar û hem jî di dirêjiya tarîxê de bû ji nava jinan bû ya duyemînî ya bawermend van xusûsiyetê xwe il pêş em jî hêvî dikin got niha di nava cennetê de ye Xweda meşxêr û bereket û şefaeta wan mahrum neke înşaallah. Temaşevanên hêja di vê sala hicretê çaremîn de hedîse û bûyerek dinî got dîtbar ya bikar hatiye elmandina Zeydê Kurê Harisî zimanê İbranî ye Zeydê Kurê Haris Zeydê Kurê Sabit biborin Zeydê Kurê Sabit li Medînê ji katibê wehyê bûn li Mekê jî katibê Pêxember aleyhissalatu vesselam yê wehyê hebûn li Medînê jî yê wehyê hebûn ji hev cuda bûn yani yê Mekê nexasim ji muhacîra bû û çax hicret nebûbû lêbelê çaxa Pêxember aleyhissalatu vesselam tê Medînê hicret dike ji ensara jî hinekî xwendin û nivîsandina wan li pêş û hişmend bûn ew jî dibine katibê wehyê talîmata Resulê Xweda yek ji van katiba jî Zeydê Kurê Sabit bû Zeydê Kurê Sabit dibê însanekî aqilmend bû jîr bû zana bû dibêje wehya got ji asîmana dihat dinivîsand ew çax malzemê nivîsandinê firaqê nivîsandinê parsiyê ev yê nav qolunc yê heywana jera dibêjin kemîk kürek kemî yani hestiyê wekî bêrê pan jera dibêjin li ser wê dinivîsandin li ser tehtê şayîk li ser çermê xezala kaxet pir hindik bûn ji hîndê dihatin Erebîstanê ji ber got buha jî bûn hindik bûn kaxet belkî li ser qisma kaxet jî dihate nivîsandin lêbelê hê pirtir li ser tehta li ser kevira li ser çerma û li ser wan hestûyê pan yê got ji nav qolincê heywana derdiketin li ser wana dinivîsan dibê di vê navberê de gelek cara hinek name ji dewletê cuda ji Pêxember aleyhissalatu vesselam re dihatin ew name ya bi zimanê Suryanî bû ya jî bi zimanê İbranî bû yani ya bi zimanê Nasara got dibêjine file bi nivîsandina wan bû ya jî bi yê İbranî bû çünkî di wê serdemê de nivîsandin û xwendina li herêmê herî belabûyî belkî ew bû dibêje ev jî ji ber got nava Müslümana de yekî got van nameyan bû û ji Pêxember aleyhissalatu vesselam re tercüme bike nebû ji ber vî qasî dibê gelek cara Pêxember aleyhissalatu vesselam gazî xwendekarê Yahudiya dikir ya jî gazî xwendevanên Nasara dikirin nameyê got dihatin wan dixwand îdîl got wîjdanê xwe çi qas rast digotin çi qas xwar digotin Xweda dizane lêbelê Pêxember aleyhissalatu vesselam bi xwendina wan bi tercüma wan ne ewle bû ji ber vê yekê jî di sala hicretê çaremîn de Pêxember aleyhissalatu vesselam gazî Zeydê Kurê Sabit dike dibêje ey Zeyd ez dixwazim tu hînî xwehînî zimanê İbranî bike Zeyd qebûl dike radibe Zeyd li ser ji bo bielme zimanê İbranî dixebite di hevde roja de belê di hevde roja de Zeydê Kurê Sabit zimanê İbranî hem tercüma wê hem jî nivîsandina wê wekî yê Erebî belkî cê çêtir jî di elime fêr dibe îdî nameyên got ji bi zimanê İbranî ya jî yê Suryanî got dihatin Medînê Pêxember aleyhissalatu vesselam nema
خو محتاجی کسکی دکر به اصحاب خو بو کاتب خوی وحی بزید بن ثابت او نامه ترجمه کردن بشرا شو زید جی هنک خواندکارا دیواری ده پروردهیت کن لجم زید او جدکن بوین رنگی زید کره ثابت تعلم زمان ایبرانی و یه سوریانی براستی جی دواره زمان ده مادام ما بحثا زمان کرد هم و حدیثا پیغمبر علیه صلوات و سلام جی نبیجیم بلکه هم در باس بن نراسته پیغمبر علیه صلوات و سلام دواره هیمبونا زمان ده دواره فیربونا زمان ده دبیجه هر کی بعلم زمانی قومه کی جحیله و پلان وی قومی خواه آزادت که جحیله و پلان وی قومی امین دبه دین اسلامی امر منصوب خود که گو قومی بوان رد تکلیه دانه علاقه دانه گو yani hatta dikaribin xwe alimînin zimanê wan ji ber vê yekê elmandina zimanê cuda İslamê jî emir kiriye hem ji hêla teblîğê de hem jî ji hêla fen û hîlê wî qewmî rastî jî meriv emîn dibe. Temaşevanên hêja di sala hicretê yî çaremîn de hedîse û bûyerek dinî li ber çava bikar hatiye ez dixwazim ویا جی پیشکشی و بکم لورا حدیثات بالکیشه مرنا زینب بنتی حذیفه زینب بنتی حذیفه سالا هجرتی چارمین مها ربیعل آخر زینب بنتی حذیفه دیا مؤمنه بو yani بیرکا پیغمبر علیه صلاتو السلام بو Sala hicreti çaremin demaha Rabbiül Ahirede Zeynep binti Hüzeyfe jve dünya fani hatır duhaze boy sahi bu Zeynep jera dugotin diya fakir ve muhtaca brastici dibed nava bireke Peygamber aleyhissalatu vesselam da dibed bireka heri sahi Zeynep binti Hüzeyfe bu gelleki destevi لسر فقیر و محتاجه هبو سخی بو مالی فراغی گو جره دهاتن پره گو جره دهاتن یه گو رسول خدا دای دی جیه ده دبی ویجیل فقیر و محتاجه گهدار دکر تجاران دیشتک لجم خواه لمال نتهشت جیوان خصوصیت ویجی دناوا مدینه ده ناوی دایکا فقیره دایکا محتاجه بلابه بو Piştî Zeynep binti Hüzeyfe vefat dike mişwarek derbas be Peygamber aleyhissalatu vesselam radibe teklifa zavacê ji qebîla Benu Esed li Ummu Sellemet ke. Belkî di bernameyê xwe yî paş de meanî bû ziman yê borî çaxa Ebu Selleme vefat dike dibe pîreka wî Ummu Selleme gelek mehzûn dibe. جبر گو هنگی محزون دبه و حزن آویل نوا مدینه تی بلا کرن حتی دبه رسول خدا صلی الله علیه و سلم دچه جبونا گوی تسلی بکل بردگره دبه جه ای امو سلمه محزون نبه دنیا وارکی فانیه وارکی yani muhakkada jiyanavi muhakkada mi tev je derbas bin ve teselli dike Peygamber aleyhissalatu vesselam lebeli Ummu Selleme dibêje ya Resulallah dide girî û dibêje tu kesek wekî Ebu Selleme baş tu nebû yani şev û roj jî ez li ser bigirîm ez kêm digirîm belkî hûn lazim em neheq nekin çünkü kesekî wekî baş tu nebû Peygamber aleyhissalatu vesselam dimizice dibêje belkî xwedayekî jê bixêrtir bike nasîbê de çima te heqwas xwe diqeherîne tu mehzûn dibe dibêje nexêr ya Resulallah kesekî Ebu Selleme bixêrtir ez nabînim li ber çavê min tune ye fakat piştî got diya mümina Zeynep binti Hüzeyfe vefat dike mişwarek derbas dibe dibêje Peygamber aleyhissalatu vesselam dişe dibe talibê Ummu Selleme ji bo pêre bizewîce Ummu Selleme teklifa Peygamber aleyhissalatu vesselam dibêje bi kêf qebûl dike yani
جبرگو قبول جید که دعوت آوان دبت زوجة پیغمبر علیه الصلاة والسلام و ام سلمه را ام سلمه خصوصیت وی پیش دبیجه جه علم فقه گلک فهم دکر حتی دبیجه دنابینا جنین مسلمان و پیغمبر علیه الصلاة والسلام در بو مسئله فقهی دبی دائم یه جنا دهاتن لجم خواه کم دکر پاشه دشوش پیغمبر علیه السلام دو پرسی دهات برسوا جنه مسلمان ده جبر و یکیجی دواری علم فقهی ده براستی جی دوی شعرزا بو ام سلمه دوی سردمه ده لمدینه خوندکار خوندوان کم بون هلا یه قیس یه پیرک هما تuna bun pırken bun belki tilya dağıtın cimartın lebele Umu Seleme xandavan bu yani rivayet dibece zani bu xanda nizani bu binivsanda lebele ez dibecem mirove go bizana bu xine lazıma binivsacı yani edbecem Umu Seleme hem xandavan bu hem jî niviskar bu dinivisan Resul-i Xuda sallallahu aleyhi ve sellem jî دريجيا جيانا خدا قالك جو أم سلمة حسكرية حتى دبيجا أم سلمة جي رسول خدا صلى الله عليه وسلم حديث شي رواية كرنا حديثني يعني نهندك مثلا لقور روايتنا دبيجا أم سلمة سيست وحفتي وحيشت حديث جي بيخنبر عليه الصلاة والسلام رواية كرنا بفان خصوصية خجي دواري حديث دي yani kareki bıkanş kiriye Umu Seleme. Tamaşavanın heja müjarek din yago iro estxazın peşkeşi ve büküm sala hicret-i çaremin de Hazreti Hüseyin jiddiya xarabuye Fatıma rabuye vakite zanin Hüseyin Kore Aliye Kore Abu Talib'e diyavi Fatma keça Resul-i Xudaya Hasan sala hicret-i seyemin dmaha Ramazan de jdiya xarabu bu Hüseyin jid sala hicret-i çaremin dmaha Şaban de jdiya xarabu bu Hasan ji Hüseyin ji dama jdiya xaradibin Ummul Fadıl Pireka Abbas yani Ape Peygamber aleyhissalatu vesselam her daji şirdi de dve sala go her du jdiya xarabune Qusam Kore Abbasi jdiya xarabuye جبر به که حسن حسین و قسم برای هوی شیرن لگوری ته روایت کرن دبی دماغو حسن چه بو حضرت علی دبیجه دبی من از مروفکی من حربه حز ذکر دبی دما حسن چه بو من ناوی کرا حرب جبرگو من حربه پر حز ذکر دبی رسول خدا هات جمع گو تناوی کره خو کریه چه دبی گو من ناوی کره خو كريه حرب بيجو نخر او نحربه نافيوي بكا حسن دبي رابو من نافيوي كرا حسن دبي باشا حسين شيبو دبي ديسا من نافي حرب ليكر دبي ديسا رسول خدا صلى الله عليه وسلم حتى بامن قوتا من تنافي كريخا كريه شي دبي من جرى قوت يا رسول الله من نافي كريخا كريه حرب دبي قو نخر او نحربه محسنه پاشه دبی رسول خدا جمن را وها گوت دبی گو ای علی من ناوه زاره هارون من ناوه زاره هارون پیغمبر شبیر و مشبیر دبی دی مقابله از خوازم ناوه زاره هارون لیته بکم ناوه زاره هارون جی شبیر و مشبیر بو دبی مقابله وانا زمان عربی ده حسن Hüseyin u Muhsine ejid xazim van nave zare Harun aleyhisselam liye zare tebikim dago es sünneta Harun bikar binim bi şekli nave her se zare Harun jid paşe şuat sale paşda Hazreti Ali nave kuraki xoji dike Muhsin jinava mabahsa navakir hadise güdüdü Resul-i Xuda sallallahu aleyhi ve sellem ez xazim peşkeşi ve bikim Resul-i Xuda de haqqi nava de şiret lmekiriye de beje muhakkak roja kıyameti hune binave xwe u binave bave xwe bene gazi kirin yani çağa meleke muvazzaf gazi ve bike
وی بناوی و یا جی بناوی باوی و یا جی بناوی و یه باوی و وی گازی و بکش بر وی که دبیجه ناوی خوش یه خوشک لخوا بکن ناوی خوشیت خاطر خدا ده عبدالله عبدالرحمن حارسه و حمامه یه هری خدا جه حسکریه یه گو خدا جه قهر یه جی دبیجه حربه مره نبی دبیجه وان ناوا لزاروک خوا نکن بلکی ایرو علمی فنجی در حق ناوا ده دبیجه باندوره که گرینگ یا ناوا لسر تأثیر ناوا لسر جیانا انسان گلکی گرینگه یعنی مروبه کی ناوی محمد به و اخلاقی وی نرم به و سری وی نرم به و باش به بتیبتی tabi müstesna istisna hene lebeli teessira nav li ser jiyana insan geleke navê mirovan xweş be dibe hêvî heye got însanekî qenc ji wî mirovî derkeve navê nexweşî ji xwe qatê xweda de xweda jê îkrahê dike û belkî jî roja qîyametê meriv jê mesûl dibe ji ber vê yekê nexasim Peyxember aleyhissalatu vesselam gazî me bava dike dibêje kurê we zarokê we kurê we keçê we çêbûn navê xweş li wan bikin yanî navê pêxembera yê ewliya yê enbiya yê şêxa yê meşayixa yê sehaba navê xweş li wan bike navê kendal û zinar û egît û nizam çi dibe nebî li zarokê xwe nekin belkî roja qîyametê ji bo van navê kirêtî got me li ewladê xwe kirine ewladê me mehkema kubra de bive davet di heqê me de bive dawê veke bive dozvan bêje ya Rabî vî bavê me vê diya me navekî xweş li min nekir em jî dibêjin lazim e însanê Müslüman navê İslamî yê got Qur'anê de di tarîxê de derbas be bineqîne û li zarokê xwe nûçêbûyî bike belê temaşavanên hêja îro jî em hatin dawya bernama xwe heta hevgîştina bernamakî de tengî û taliyê nebînin emanetê xwe dabin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.